Dem baş şagirtê menî delal, ji xwe wana menî îro elkûl in. Navkirina li elkûlan. Berî her tiştî elkûl çi ne? Elkûl wek em dibîn ristikeke ev ya em jêr dibên elkîlê yanî çi rayikên elkîlî ne û OH grûbek erkdar pê ve yanî R û OH. Dema ku rayika A elkîlî bê û çi ceme bê grûbek erkdar wek OH bê ev ya jêr dibên grûpa OH a hîdroksîdê ev ya ceme R û OH dibi ceme elkûl. Ji xwe li vê de Em ê çawa bi nav bikin? Divê em ristika herî dirêj bibin a ku o a tiştê dê. Yani ristika cem me hewilî me ristika a dirêj bes ristika me nî dirêj divê ku o a çindirê xwe bihewîne û dûra me jimartinê li gorî nêzî o a tişt bibin. Yani li hêla çepê yan rastî a nêzî o a tişt. Yani anka vê de ristika min herî dirêj sê kerbon yek di do sê. Nêzî OH ev kerbon yani ev kerbon kir yek wê OH sê bilêm ev kir yek wê ev yek bibim em ê ji vir be yek du du sê ristika min sê kerbon tê de ne min ji hêla a nêzî OH wê bijimar kir. Li vir zê çi deynim? Yek du du sê navê elkanê min î bingeh sê çi propan propan OH ez jêr bêjim li vê de em jêr bên ol li ser kerbona çendayê ser kerbona a yekemîn. Yani tê wateya çi? Kerbona minî ristika minî bingeh sê kerbon tê de mîtan, îtan, propan. Li ser kerbona minî yekemîn ev grupa erkdar OH heye ez vir datînim ew paşgirê OL. Ya A mînakek min î duyemîn. Ristika min î herî dirêj ev ristika min î herî dirêj e. Yek du do sê çar ji vî alî jî yek du do sê çar tib. Di vê de jimartin ji hêla rastê ya ji hêla çepê me got dema ristika min î dirêj divê ku o atş tê de be. Anka heger min ji hêla rastê jimart wê o atş kerbonayê bibi sê lê min ji hêla çepê jimart wê wê kerbon bibi di do. Kîjan jimara a biçûk e? Sê wele do, do biçûktir e bo vê yekê yek du do sê çar ji ber min ji vir yek du do sê hejmara sê pir mezin e zê a dua bim. Çima ji ber vê de nêzîktirî o atş. Yani divê ez jimartina me kerbona a biçûk bi o atş yani çawa bi ji hêla teref ê nêzîk. Divê de de. Ristika min î bingeh çar kerbon. Çar gerba çî? Mîtan, îtan, broban, botan. Yani çi? Botan. O aç ser çendayê ser di duayê di do xwe zêdeyim ol. Di vir de. Ristika herî dirêj yek di do sê çar pênc. Li vê de nehat jimartin ser çara yan jî ez bêm yek di do sê çar pênc ji xwe li vir jî wê ev a nehat jimartin ser çara. Ji xwe ez ji hêla çepê jî yek di do sê çar pênc yani her du ristikê min wek hevdûn ez ê vê ristika han bim. Yani ez sî aş nabim. Jimartina min ji hêla rastê yan ji hêla çepê. Ez ji hêla rastê bêm yek du do o aş du do dibe. Lê ji hêla rastê bêm yek du do sê çar dibe. Hejmara biçûk zê bim. A biçûk çawa dike dihêlê nêzî ê teref bi. Yani ez ji vir dibêm yek du do sê çar pênc. Ji xwe ev kerbon ez nikarim wê bijimêrim. Piştî ku ez di kerbona çara zerbas im ez bigêm pênc çênabe ez vegerim. Ji ber ez vegerim wê veya bi şeş ji dijimar jêr çênabe. Ev aha nehat jimartin. Eva han nehat jimartin. Fe eva han eva ya em ji wan dibe çi rayikê metîlî ew jî em ê zêde bikin ev ne ji ristikê. Yani anka berî het jî ev CH3 ser kerbona çenda bû? Ser kerbona çara bû. Çar mîtîl. Ji ber eva han nehatî jimarkirin dibe rayika elkîlî. Mîtîl ser rayika kerbona minî a çarayê. Çend ristika min çend kerbon e? Yek, du, do, sê, çar, pênc. Mîtan, îtan, broban, botan, pentan. Pentan. O aç ser çenday? Ser du duay. Yani tê wateya çi ve ya? Ristika min î bingeh pênc pênc etomê kerbon tê den. Yek, du, do, sê, çar, pênc. Ev pentan e. Li ser kerbona çara metîl heye. Ser kerbona çara metîl heye û grûba min î erkdar ser a di duayê ser di do o al çi ser di do o al heye. Tamam. Dabeşkirina elkûlan. Dabeşkirina elkûlan li gorî etoma kerbonê. Li gorî etoma kerbonê anka ev o al şam vê kerbona hav girêdayî. Ev kerbona a ku bi OH girêdayî bi çend kerbonê din ve hatiye girêdan ez bînim valî hîdrojînê û valî hîdrojînê rayikek min î elkîlî tenê heye yanî tê wateyê eno ev kerbon bi kerbonekê tenê ve hatiye girêdan yanî yek ji bo wilo ez vêya dibêm yekemend çawa bim kerbona ku bi OH girêdayî ev kerbon anka ev ê wek. Wê wek nîşanekê ser deynin. Kerbona min eva nîşankirî av OH girêdayî. Bi çend kerbonê dim girêdayî? Hedrojîn, hîdrojîn, ar. Yanî tê girêdayî kerbonkê tenê. Yanî kerbonkê tenê girêdayî ez jê dibim ez jê dibim çi? Yanî ev kerbona han yekemend e. Yanî ev elkûle han çi? Yekemend. Ev elkûle han yemend tê wateya çi? Yanî got kerbona bi OH girêdayî bi çend kerbonê dim girêdayî? Bi kerbonkê tenê. Yani akar vir ristikan pir dirêj e bes kerbon tê ser vê kerbona vir îşem ristikê tune yani tê ser kerbonekê. Kerbona ku girêdayê bi grûpa o aç bi kerbonekê tenê bi girêdayê. Anka ku li vir aç baya ne girêdayê pişkî. Dema ku arek tenê hebe yekemend e. Lê li vir ev kerbona min a girêdayê bi grûpa erkdar o aç ve. Bi çend yani bi çend elkîla girêdayîn? Yek, du, do. Li vê de danî ar wek xêsekê ser danî tê wateya çin û xêskek din hebe yani Dirêjbûna vê riskê ne wek vê riskê yanî belkî yek sê kermon tê de hebî yek çar, yek pênc bi, yek şeş, yek heft bi, yek yek bi. Ar û ar vê de wek xêskekê em danî û dirêjbûna ne wek hevdu. Ev kerbona min î girêdayê bi grûpa erkdar bi çend kerbonê din girêdayî? Yek, du, du. Yani kerbona min duyemend ji bo wilo wê çi elkulê min jî duyemend bi. Li vê de elkulê yekemend e, li vir elkulê duyemend e. Elkulê duyemend yani kerbona ku bi OH girêdayî bi çend kerbonê din girêdan? Bi du duwav. Di vir de elkulê sêyemen de kerbona ku bi OH hatî girêdan çend kerbonê din viyar çend ristikê din hatin girêdan? Yek, du, du, sê. Sêyemend yanî kerbon sêyemend e elkulê min jî wê li vir çi be sêyemend be. Dema ku kerbon a ku bi OH hatî girêdan ku bi kerboneke girêdan be yekemend e. Ku bi duwav girêdayî be duyemend e. Ku bi siyav girêdayî be sêyemend. Yanî kerbon yekemend e wê elkulê min jî bibe yekemend li vir, elkulê min jî duyemend li vir jixwe elkulê min jî sêyemend li vê de. Rêbazên destxistina elkulan. Rêbazên destxistina elkulan çawa bi zêdekirina avê li ser elkenan dema ku di hola asîd ve. Yani çawa li vê de elken yani çi gireya a duyemend cem heye. Gireya duyemend. Gireya duyemend yani gireya nabêne kerbon û kerbon gireya a yekemend heye û a duyemend jî heye û a siyemend jî heye. Li vê de gireya duyemend e. Li vê de av ez ê wê zêde bikim li ser gireya a duyemend elken em jê dibin. Û bi çi di hola esîd. Ji xwe veya wê li gorî zagona çi be? Li gorî zagona Markonikov be. Ez ê bijmêrim. H beşê pozîtîv e û OH beşê negatîv. Wek me got, me zagona Markonikov bînin bîra xwe. Dema ku heyberekî ne wekev, H OH ne wekev, ser ilkenekî ne wekev. Hijmarê hîdrojîna di vir de tune, di vir de hîdrojînek e. Li vê de hîdrojînê wê yek e, li vir hîdrojînê tune. Ev jî ne wekev e. Dema ku heyberekî ne wekev, em li ilkenekî ne wekev zêde bikin, wê beşê pozîtîv li vir hîdrojînê, wê li kîjan karbonê zêde bi, a ku hîdrojînê wê zêdetir, yanî wê hîdrojîn bê vê de. Û ji xwe OH wê bê ser vê karbona han, OH. Yani dema ku veya li gorî zêdekirina avê li ser ilkenan di hola asîd ve. Li gorî zagona Markonikov hîdrojîn beşê pozîtîv e em wê li kerbona a ku hîdrojînê zêdetir bijin em ê bijmêrin. Hîdrojîn di vir de tune hîdrojîn li vir yek wê kîjan bê vir beşê pozîtîv beşê pozîtîv li vir hîdrojîn e. Em ê hîdrojîn li vê kerbonê zêde bikin û a çi bê ser vê kerbona han ji xwe dûra zêrajim gureya duyemend gureya duyemend dibe gureya yekemend. Li vê de jî em ê avê li elken zêde bikin hola a esîd ve ji xwe li vê de de wek hev e. Yani vê de ne zagona Markonikov e. Wexta wek hev ji xwe tu serbest e. Tu at ji vir datîn lê at ji vir datîn wek hev dûyî. Ji ber ino wek hev dû. Ev sî at ji doy ev sî at ji doy. At çû at jê kê li vir datîne kê li vir datîne tu mişkilayê tê tune. Em ê çawa bikin? Em ê at şê bîn ser awilê bibe sî at sê Sî at ji do û cewê a wê o at ji kî de zê bilve yanî dibe sî at ji sê sî at ji do o at ji navê veya ji xwe çi ye yek di do îtan yek ol yanî me veya ji mar kir li gorî nêzî o at yek di do îtan e o at ser çenday ser yekê ma ol danî. Li vir jî mînakek din me biriye. Sî at ji do girêya duyemend. Sî at, sî at sê at o at hola a asîd e. Ji xwe li vê de jî wê zagona a Markonikov kar bînin. Ev hîdrojîna han, ev kerbona han du hîdrojîn tê de ye lê ev yek hîdrojîn tê de ye. Dema ku heyberekî ne wek hev, ev beşê pozîtîv e û ev beşê negatîv e, li ilkenekî ne wek hev, vê de du hîdrojîn, vir hîdrojînek e. Wê beşê pozîtîv yanî hîdrojîn li a hîdrojînê zêde yanî ev du hîdrojîn wê bibe sê hîdrojîn û OH wê li vir zêde bi kerbona didwa ji xwe girêya didwa ez radijêm C a sê wê bîne xwe yanî hîdrojîn pozîtîv e zê li a hîdrojînê zêde kerbona a yekê zêde bikim zê rajim girêya duyemîn û OH li a hîdrojînê kêm veya hîdrojînek zê li vir zêde bikim ji xwe li vê de eger min jimart ez wilo jî bêm ristika em sê ristik in ji hêla rastê ji hêla çepê dibe di do ji xwe veya navê yek di do. Sisê, yek, du, sê, propan, o at ser di duwayê di do, ol. Rêbazê bidestxistina alkolan a yekemîn me got çî zêdekirina avê li ser ilkelan di hola asîd bi. A din halîdê elkîlan dema ku reaksiyon bibin bi bazên kenza yanî halîdê elkîlan R X yanî R brom bû wele klor bi flor bi kanzayê O at. Çima bi kanzare ne in û bi in at 4 O at yanî anka amonyum heye hidroksîdê amonyum heye li vê de na yanî in A O at K O at. Yanî di vê de dê rêbazê dua ê ji bo çêkirina alkolan ez ê halîdê elkîla bînim û bi hidroksîdê ê kanzaya reaksiyon bikim wê çawa bi? Wê ev kanza me potasyum bi brom re wê xwe yekê bidime. K û Br wê bibe KBr potasyum bromide û li vir ez OH zêde bû OH ez ê bînim girê dim bi vê de C C min got min girê qusandî wê bibe CH2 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 girêyekî me li vir hatî qusandin OH zêde ye CH3 CH2 CH2 zê OH lê zêde yani dema ku min vir wan hevdû bir OH ez ê herim vir vekim wê bibe CH3 yani dema ku C min rahişt brom ez ê OH deynim şûna wî yani şûna brom zê deynim OH dibe CH3 CH2 CH2 ji vê de zêjmarê me bikim 1 2 2 sisê ristik am sê karbon tê de propane OH ser A yekê 1 ol Tamam. Taybet taybetiyên alkolan. Taybetiyên alkolan ji xwe taybetiyê alkolan dema ku alkol bi kanzeyên wek potasyum wek sodyum di grûpa menî a yekemîn de reaksiyon bibin. Yani wek sodyum wek potasyum wek lîsyum çawa dibin? Li gorî zincîra çalakiya potasyum dikeve şûna hîdrojîn de. Potasyum wê têkeve şûna hîdrojîn de wê çawa be? Potasyum tê bedilandin bi hîdrojîn de veya li gorî zincîra a çalakiya yanî ê potasyum têkeve şûna hîdrojîn û wê gaza hîdrojînê derkeve cem me. Di vir de dema ku alkol bi kanzayên ê reaktîf ê xwedî ê çalak bin wek ê grûpa yekemend wek sodyum, lîsyum, potasyum Piranî potasyum, sodyum em dibin. Potasyum li gorî zincîra çalakiya ji hidrojîn çalaktir e. Potasyum hidrojîn ji hundirê ê alkolan derxe. Şûna hidrojîn dibi kê û gaza hidrojîn derdikeve. Gaza hidrojîn derdikeve çi cem e? Li vê de alkol e û li vê de potasyum e. Potasyum alkoksîd cem e çêdibe. Potasyum veya alkan e. Bi o re dibe elkoksîd. Potasyum elkoksîd û gaza hîdrojînê derdikeve hewlê. Yanî çawa dibe? Potasyum dikeve şûna hîdrojîn de, gaza hîdrojîn derdikeve potasyum dibe ROK. RO em jê dibên elkoksîd û ji xwe potasyum yanî dibe potasyum elkoksîd û hîdrojîn derdikeve. Tam nefsa mînakê em bibin eger me Îtanol bir. Îtanol taban vir di karbonê me hen. Îtanol bir bi sodyum re. Ji xwe wê sodyum têke bi şûna hidrojîn de. Bala hidro, hidrojîn ket şûna sodyum. Sodyum ket şûna hidrojîn û gaza hidrojînê derdiket hewlê. Yani vê de çawa çêdibe? Bes tê sodyum têx şûna hidrojîn de û wê gaza hidrojînê derkeve. Di vê de dibe C di do H 5 O N A zêdekî hidrojîn. Ev gaza hidrojînê ev jî em jêr dibên sodyum îtoksîd. Yani çawa dibe? Kanzayên çalak dikevin şûna hîdrojînê de û çi? Kanzayên ê elkoksîd çê dibin û gaza hîdrojînê derdikeve. Taybetmendiyek din dema ku elkol bi halîdên hîdrojînê reaksiyon bibe. Yani HX wek çi HCl, HBr, HI, HF yani ê halîda flor, klor, brom, yod bi bi çi reaksiyon bibe? Bi Elkûlan re. Ev at şahan bi o aç re wê avê bidime. Ji xwe girêya kîmayî di vir dihat qetandin û di vir jî dihat qetandin. O aç û aç dibin av li vê de cê ku girê hatî qetandin ar e û li vir x yanî zê ar bigînim x wê bibe ar x. Aç û o aç bi hevdû re dibin av û li vir girêya ar hatî qetandin girêya x ar û x bi hevdû bi girê dibin yanî çawa dibe dema ku elkûl bi Halîdê hidrojînê reaksiyon dibin av çêdime û halîdê elkanan çêdibin. Halîdê elkanan yanî li vê de R, Cl ya R, F ya R, brom ya R, A ye. Yanî H bo H dibe av û cê go girê tê xusandin em ê wan bigihînin hevdu R û C. Yanî dema ku ji taybetmendiyê ê elkolan dema ku elkol reaksiyon dibin bi halîdê hidrojînê ve H û H dibe av çêdibe halîdê elkenan çêdibin. Ta vê de şagirtê me me dersa me wana xwe bi dawî kir. Tamam ji xwe me yanka pirsê nirxandinê çare bikin. Pirsa me yekemîn bê navê van molekola deynin. Ji xwe li vir alkol cem me hene. Em ê çawa bikin? Em ê ristika xwe nî a herî dirêj bibin. Ji xwe ristika dirêj yek di don sê yan yek di do sê ji xwe yan yek di do sê her sê ristik wek hev in. Em karin bê bikin yek di do sê. Heger me kir yek do sê ji xwe sî as ji nehatî binavkirin û as ji xwe grûba me yî. Li ser di dua mîtîl heye. Û ristika min î a sereke ji xwe sê kerbon tê din. Yanî mîtan, îtan, propan. Yanî di do mîtan, îtan, propan û o at ser do yanî di do ol. Tê wateya eno ristika min î bingeh propan sê kerbon tê de ne. Ser kerbona a di dua mîtîl heye û ji xwe grûpa min î erikdar ser kerbona a di dua heye. Li vê de. Ristika me yek, du, do, sê, çar, pênc. Dema gom go pênc xwe di do nayê jimartin. Û yek ez bim yek, du, do, sê, çar, pênc ev jî di do ser nayê jimartin. Û li vir jî heger yek, du, do, sê, çar, pênc her çar pênc ristik hene dirêjbûna gişa wek hevdû ye. Dirêjbûna gişa wek hevdû ye a go o atşê de bi lê go li vir o atş di kerbona çenda tê anka min ev kir ristik. Yanî ev û ev nayên jimartin û ev nayê jimartin. Kerbona me ji xwe di nêvî de ye yanî. Dema ku di nêvî de be, dema ku grûba min î erkdar di nêvî de bi wek O alç ez ê bêm ser çi? Ser C alç sê vana. Ji hêla aliyê rastê heger min jimart û ev ê nejimartî wê ser kerbona di dua bin. Û ji hêla çepê ji hatim a nejimartî wê ser kerbona dua bi lê li valî ji hêla çepê wê di duê nejimartî ser kerbona dua bin. Ji bo wele ji xwe ez ê ji hêla çepê bijimêrim. Yek, du, du, sisê, çar, pênc. Yek, du, do, sê, çar, pênc. Li ser kerbona di dua metîlek heye. Û li ser kerbona dua jî metîlek heye ev ê bê jimar û ser kerbona çara jî bê metîl heye. Yani ez bêm du, do, du, do, çar. Nabêna wan de zê bihnok deynim. Metîl, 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 sê, mîtîl. Ji xwe ristika min î bingeh pênc in, mîtan, îtan, broban, botan, pentan. Pentan, grûpa min î erkdar ser kerbona asyayî sê ol. Tê wateya çi veya? Ristika min î bingeh pênc kerbon ji xwe veya pentan e. Li ser kerbona a min î didwa du metîl hene û ser kerbona min î çara jî metîlek heye û grûpa min î erkdar ser a sisyayî. Pirsa didwa, nav danime lê em ê forma deynin. Sê kloro propanol. Tema li vê de danî propanol dananî propan yek ol. Ji xwe li vê de dê ez karim deynim propan yek ol ya yek propanol. Yani ez jimarê ji pêşa wê deynim ne wek waneyê me bir. Me li waneyê çawa dikir me digot propan yek ol. Ji xwe her du wateyê wan yek wek hev in yani. Ez karim deynim sê kloro propan yek ol ya yek propanol wek hev du ye. Yani ti ferqî di navbêna wan tune ye. Ristika min a binbe bingeh çi ye? Propan. Yani sê kere zerê atomê kerbon hene. Yek, du, do, sê. Yek, du, do, sê. Ez ê wan bijimêrim. Yek, du, do, sê. Ser a sisiya klor heye. Û ji xwe ser a yekê propanol ol yani ser kerbona min yekê yani ji xwe veye çi hebe wê o a dişebe. Û anka Ez ê wan bi hîdrojîn li gorî hevhêza kerbon a çara dagirim. Li vir ev kerbonahan di girêyê kîmyawî hene. Ji xwe li vir di hîdrojîna zê zêde bikim ji bo ev di girêyê kîmyawî û di girêyên hîdrojînê ji xwe hevhêza kerbon bû çar. Li vê de di girê hene û zê di hîdrojîna lê zêde bikim. Yanî di girêyê kîmayî, di girêyê hîdrojînê ev hevhêza kerbon bû çar. Li vir di girê cem hene û zê di hîdrojîna deynim. Ev jî bû çar. Form propanal nê di do propanol. Di do propanol tê wateya propan di dê o do ol. Yani heger min got di do propanol wek ez bên propan di do ol. Pî propan sê kerbon di do ol ya ez deynim di do propanol yani o at ser a çenday ser a di duayê. Ji xwe ez bijmêrim yek di do sê o at ser a di duayê li eno di do propanol ya ez bên propan di do ol her du wek hevdû ne. Li vê de ez ê bikim sê hîdrojîn ji ber ev sê hîdrojîn û ev girêya han dibi çar li vir sê girê hene ez ê deynim hîdrojînekê tenê ji ber her hîdrojînek hebe girêyek wê jî heye yanî anka li vir sê girê cem hene û girêya hîdrojîn çar in li vir girêyek heye ez ê sê hîdrojîna lê zêde bikim ev sê girêya hîdrojîn û ev girêyek ji xwe hevhêza kerbon bû çar. Ta vê de me pirsê xwe yê nerxandinê jî dawî kir.